Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja ji bernameya Rojeva Rêveberiya Xweser ji Reqayê em pêşberî we ne. Temaşevanên me erka xwe parastin erkek mirovî ye li ser milê her ciwanekî ku li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dijîn. Di mijara xwe ya îro de em ê behsa girîngtirîn xebatên Desteya Parastinê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bikin. Mijara xeleka xwe ya îro ez ê bi Hevserokê Desteya Parastinê ya Rêveberiya Xweser bi Îsmet Şêx Hesen re parve bikim. Birêz Îsmet, em bi xêr hatina te dikin ku tu îro bûyî mîvanê Rojava TV. Sax bî, gelek spas. Belê birêz, ji damezrandina erka xwe parastin kengî hate avakirin û armancê sereke ya erka xwe parastin çi ye? Niha damezrandina erka parastinê em demekê destpêkê şoreşê ku me dest pê kir, şoreşa Sûrî navlêkirin Rebîa El Erebî. Belê. Te dît wir de hinek rê û rêbaz derketin. Em dikarin ji destpêkê de em nayên, em serî wextê we nebin. Yanî me xwest em hêzekê çêkin, quwetekê çêkin, quwetekê eskerî çêkin. Me rabû dest bi YPK'ê kir, bi YPJ'ê kir. Ji bo parastina gelê xwe, parastina herêmê xwe. Ferq û cudayet tune be, çi Kurd be, çi Ereb be, çi Siryan be, çi Tirkman be. Çima vaya? Yanî di nêvlêkirinê me de hate bêlikirin. Wana nêvlê kir şoreşa Ereban, me lê kir şoreşa gelan. Yanî hemû gel tê de cihê xwe digirin. Demê ku me dest pê kir YPK û YPJ hinek parastin hate çêkirin, hinek sînor hate parastin. Me kanû gelê xwe tope ser hev kira di bin qetliam û komkujiyan re derbas nebe. Me dî pêwîstî me di erkeke parastinê heye. Erkekî min çi ye we yanî? Yanî wacibeke ser milê te, ser şexsî te, ser gelê te, ser malbatê te. Geles hemû kes vî welatî biparêze, vê axê biparêze, civakê biparêze. Me re got 2014 me xwest em dest pê bikin. Me tecnîdê xwe ava kir, merkezê xwe ava kir. Çawa em ê îdî rê û rêbazê me çi bin, em kanibin vî karî têk bibin. Hedef û armanc te got jê çi bû? Hedef û armanc gelek kes diçûn sibê heta êvarê sînor diparastin, diketin şer, birîndar dibûn, ew dibûn. Hema hinek kes jî qet haj tune bûne. Heta rê îro lazar warga ye. Mesela erka parastinê ji bo her kesî ye. Parastin ji bo her kesî ye. Gerek her kes vî welatî biparêze, her kes parê xwe tê de bibîne. Ne dema rejîma Be'es yek li mal bike, yek li mal neke, yek peran bide, yek wasiteyê xwe hebe, yek çi. Ber ya wî me got wextê ku bû erka parastinê, bû wacibek li ser hemû civakê me, li ser hemû gelê me, Her kes gerez parê xwe tê de bibî, çi zengîn bê, çi mesûl bê, çi ew, hemû kes, zarokê hemû kesî werin salek eskerî xwe bikin. Wê çaxê me kir neh mehan, hema niha me kirî salek. Saleke. Salek eskerî. Belê. Dawî şerê Kobanî dest pê kir. Êrişê hatine ser me, êrişê DAIŞ. Û wek DAIŞ jî wek şirketekê bû, yanî we dît yanî ne bes DAIŞ tenê bû, hemû dewletê heval bendê wê wek dewleta Tirkiyê, wek Behs wek rejîma Behs wek Îran. Yanî her kesî xwest Kurdan têk bibe. Yanî Kurd di hundirî damezrandina me de hate bêlikirin em rastî ji bo vê gelî, ji bo vê civakê dikin. Ji wî hawî jî her kesî êrişî ser me kir. Wê çayê ku êriş hate ser me 2014 15 Eylûlê me nikamû Erka parastinê têk wan. Me re got tecrîd kir û rastî wê çaxê jî hebûn tunebûna me bû. Yanî me nizanbû hece berî sefînê me kuda be, em ê kuda ew bibin. Ji wî hawî me rabû erka parastinê me tecrîd kir. Piştî paqijkirina bajarê Kobanê û vegera gelê me yê Kobanê ji bakur û ji hemû deveran hatine ser axa xwe, ser heriyê xwe, ser welatê xwe, ser bajarê xwe, Wê çaxê me dest pê kir. Ez bawer dikim ku ez ne şaş im 2016 me dest pê kir û me xwest erka parastinê hîn gavê mezin bavêje û rastî yanî hemû xwestekê civakê bû, xwestekê gel bû. Çima xwestekê gel bû? Hêzekî bi mane bû, bi quwet bû. Her kesî tê de cihê xwe digirt. Her kes pê kêfxweş bû. Ez karim ji te re mînakê bidim, cara yekemîn me perwerde kir di gundê Xirûs. Şehîdê me hebûn, me anîne şehîdligê. Her kes zanê, her kes tê de hazir bû. Me anîn toranek şehîdligê çêkir. Ez bawer dikim her kesî hêsir bi çavan ketin. Her kes giriya bi wê hêzê, bi wê quwetê. Ji ber vî hawî jî me dît şita pêwîstî me pê heye. Me 2016 me dest pê kir û ji hemû kesî jî hatin. Ciwan ji xwe ber hatin û her kesî dest pê kir. Me jî kanibû destek bida, alîkarî wan bikira. Gelek caran jî belkî em cara yekemîn bê tecrîbe bûn, me quwetekî werve çêkir, me hêzekî werve çêkir. Em bê tecrîbe bûn, hinek mîvanê me ji derve hatin wek Tehalif, wek Fransiyên hêrîna. Yanî çawa ji me re pîroz kirin yanî. Bi îhtîbar cara yekemîn bû û me gavekî baş tê de avît. Ji ber vî hawî me got pêwîstiyê me bi erka parastinê û wacibê me li ser her kesî be kanibe vê erkê bi rêve bibe. Belê, birêz tevlîbûna ciwanan ta roja me ya îro de di nava refên erka xweparastin de çawa ye? Niha te dî berê niha navê yek. Yanî niha ceve mezin bû, ceve xerab bû, sînorekî me Dêrhafir e, sînorekî me Hejîn e, sînorekî me Dêrik e, sînorekî me Kobanî ye. Yanî niha xîlaf hat kete wê ortê. Çawa merse niha her kes merse berê me digot neh meh, salek eskeriyê xwe bike. Niha gelek tên pêçi dikin. Şûnê salekê bikin, dikin du salan. Hin pê malê xwe jiyan dikin, hin pê fonê xwe digirin, tiştê xwe digirin. Kanibin hîn bîtir hêz û quwetê mezin bikin. Yanî merse salekê wek nikane hemû Tiştê eskerî em bê teknîkê eskerî em bê bernamcê wan tiştê wan nikane wê karî pê re be. Hema ku bû du sal ku bû sê sal hîn tu hêzê xwe de xort dibe. Merta di halî sekvanî de, di halî rê û rêbazê eskerî de, di halî rê û rêbazê parastinê de çawa biparêze, çawa bibe qumtan, çawa kanibe hinek xort îdare bike û hinek esker îdare bike. Ji wî hawî yanî gelek tên Pêçe dikin. Ji ber hin kanibe gorevekê bigire, hin kanibe parastinê xwe hîn xort bike û xwedî li wê derdorê xwe derkeve. Ji ber vî hawî tevlîbûn baş e. Hema belkî ê erk kêm e yanî tedî her kes tê pêçe dike kêm e. Va jî ji wî hawî tê yanî çima mersela Îşte me got yanî him kanibe rê û rêbazê eskerî nas bike, kanibe gavê mezin bavêje, Tê de dewrekî qumtanlixê bibe, mersejbî hawî her kes tê pêçe dike û ê dî jî hene ew jî têne ne ne lê hema tiştê en ji me re jî baş e ji hêz û quwetê eskerî re ji desteya parastinê re yanî yek bedelî salekê bike sê salan bike yanî tê de dibe milîtan tê de dibe qumîtan ji vî hawî em dê baştir dibe. Belê birêz perwerdeyên ku di nava dewreyên erka xwe parastinê de tên dîtin çawa ye, sîstem çawa ye? Niha êdî çawa ji te re bêjim yanî perwerdeyê me tedî em derbasî salê teqrîben yanî hema hema nêzikî neh deh salan me ev pêk kirî. Mesela berî wê YPK'ê bû, berî wê YPJ'ê bû. Yanî hemû hevalên me êdî alî perwerdan de baş in. Belê. Baş ew dikin. Mesela tên derbasî tecema dibin, demê ku derbasî merkezê dibin, merkez tecnîd e. Belavê ji wan re dişîne, ji xwediyê wan re ji xortî ku dike were eskerî, belavê jê re dişîne û tê merkezê navê xwe qeyd dike, tiştê xwe qeyd dike, derbasî kur dibe, wê çaxê derbasî hundir tecema dibe. Tecema kombûnek tê çêkirin, şixulî çend rojan heta sebî yanî kombûn tê çêkirin, tedî perwerde Geres êjmarekî wan hebe. Di wî tecemûî de cihê xwe dibirin heta fetrake piştî wê fetre kombûn çê dibe êdî êjmar temam dibe wê çaxê dest kadimiyê dike. Derbasî hindir kadimiyan dibe perwerdê de 45 rojan kadimiyê xwe dibîne. Perwerdê xwe dibîne hindir kadimî de 45 rojan perwerde dibe piştî 45 rojan wê çaxê hîcare êdî tê tefrîş toran tê çêkirin tehrîş dibin her kes dare îcazê. Îcazê xwe li mal dike, vedigere te dîsa dest eskeriya xwe dike. Wê çaxê jî zeleme çêdibe. Belê. Zelemê wan neqlê wan çêdibe, ferzê wan çêdibe. Mesela kê derkê pêwîstî me bi quwetê heye, pêwîstî me bi eskerî, hêzê eskerî heye. Li kê derkê kêm e, li kê derkê gerek e. Wê çaxê êdî komutaligê wan wana ferz dike, duzeleme dike. Yanî gelek ber pit berê halî sînor bûn. Hemû deveran mesela berê sînorê me yê bakur ew mesela ew dike. Ema na li kê derke kê dever were xwestin ji ber me got her kes êdî di dewrê erkê de nemayne. Her kes tê pêçi dike dibe komutan yan li kê derke xweste ku ew ê quwetê hebe wê çavê darin wê erkê cihê xwe digirin û dest bi parastina welatê xwe dikin. Birêz tê gotin ku wê erka xwe parastin rabe. Gelo rastiya vê agahiyê çi ye? Niha zatî cem e yanî ne meselekî erkekî îcbarî yanî tiştekî me yê war tune me dest hemla nekir me dest yanî me got erkek e wacibek e ser hemû kesî ye. Belê. Heta me tiştekî me gotî me rakirî û ranekirî tune. Madem li ser milê me em vî welatî biparêzin vê axê biparêzin gelê xwe biparêzin. Mînak mesela li me wek Sahil nebe wek Swêdê nebe kî vê parastina vî miletî bike ev civak vê bike vê zarokê vî civakê bikine. Yanî mes mînak yanî kes ji Efrîqa nê nake, kes ji Ewropa nê nake. Belê. Zarokê vî miletî vê parastina vî miletî bike, parastina vê civakê bike. Ji ber vî awî ti niyetê me wer tune ye. Ê me wacibek e, erkek e, geres her kes ji xwe ber were bike. Ji ber gelek car miletê me di komkujiya re derbas bûye, di qetlîama re derbas bûye. Mesela şerê Kobanî li ber çavê me, şerê Şengalê li ber çavê me, Efrîn li ber çavê me. Yanî ji ber vî hawî em bên ne bi hacet in. Ne bi hacet in heta hineka bi zor bînin û ne bi hacet in em hêzê xwe yê eskerî bisekîn. Geres her kes ji xwe ber were û zatî wergoya na me got yanî her kes tê pê çi dike tevlê dibe. Heger li me a dor pêr mesela Çiya Masûd Wadî çawa bû, mesela Êrîş çawa bû, mesela li Swêdê çawa bû, li Sahil çawa bû. Ji ber vî hawî em bên em ti niyetê me wer tune û hemû kes geres welatê xwe biparêze, axê xwe biparêze. Miletê me negihê astê komkujî û qetil'aman. Wek berê li me nêkirin. Çima ji me re bûne tecribe. Û gelek car me got yanî şoreşê me kevin jî bi tecribê me hene di qetil'am û komkujiyê re derbas bûn û şikestin. Ji ber vî awî em dê em vê va hêza me biparêze û vê me kanibe bigihîne dawê. Birêz Îsmet ji bo xwendekaran yanî mirov dikare bêje tecîl Yê şagirtan çi ye yê tilaban? Çiqas e çend sal in? Na ceme yanî me got yanî tiştekî wey îcbar cemek tune. Na heta însanek eskerî xwe hatî tê malbat divê mesela em bê em dixwazin tecîl bike wextê me ne misaad e. Em şeş meh dinê şeş mehê dîn dinê kê û halekî însanî ye yanî. Belê. Ne em ne mecbûr in malekê xerab bikin û ji bo were eskerî bike na em vê nakin. Mesela kîjan deqê belkî hinek hene here niha pirs kir ji merkezan tecrîdan belkî sê çar caran hatine tecrîdkirine û bê tiştek bê sebeb yanî işte karê xwe heye naxwaze dikanê xwe bisekine naxwaze tiştê xwe ew bibe carek û di du şeş meh şeş meh hatine tecrîdkirine. Ê xwendevanan ew jî wergirin. Ew xwendevan mesela çend sal in cameyê dixwîne, mesela çend sal e bekelorê dixwîne. Te dî di astê bekelorê de êdî dige tecîl e. Yanî berê nehan û şeşan û heftan na tecîl pê negereke zextî dixwîne. Hema di bekelorê de digê ke heta digê astê cameyê. Cameye çend sal mesela çar meh in, pênc meh in. Misedeqê xwe tîne, hemû ewrakê xwe ji cameyê xwe tîne. Belkî salekê di diyan biekayê jî nenecihê. Yanî em wê ne ne şert e em di çar salan de binecihin camê de. Belê. Ha. Yerim sendeqê xwe tîne, hazir dike, ino ez filan cî dixwînim e. Eger çilalî rejîmê be, çilalî me be, dixwîne wê çaye em tecîl dikin. Em ne dijî xwendinê, bileks. Demê xortekî me xwendinê şadakê distîne, wê serkeftinê qazanc dike, em pê kêfxweş in. Çima? Di zikî me de mayî tin wek di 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 çawa ji te re bêjim yanî demê rejîmê xwendevanê me kêm bûn. Belê. Şade bi dest naket. Heta yekî şade bi dest ketî jî ti ehemî nadine kê. Ti dewr nadane kê. Ji ber vî awî îro xortê me, xwendevanê me çiqas bixwînin, çiqas şadê û diplomê bistînin em pê kêfxweş in, pê serbilind in. Em naxwazin însanekî xwe ji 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 cameyê wî, ji xwendinê wî, ji zanîngehê wî bigirin û ji bo xatirê eskeriyê na. Wê ti derbana nakin û em qebûl jî nakin. Lê tiştê rast, tiştê rast wî mesela karê wela naxwîne bê dixwînim ew ne kes qebûl nake. Ne ez qebûl dikim û ne tu qebûl dikî. Belê. Hemû însanekî xwendevan mektebê xwe dixwîne, dixwaze şadeke xwe bistîne, dixwaze pêşerojê xwe emin bike, misteqbelê xwe. Vaye em bileks em e destekê pê didin, em vê re bibin alîkar. Hema di halî eskerî de teban cem me jî mesela xwendevan me gerek in. Çawa me gerek in? Mesela me got yanî xwendevanê me kêm in û her kes zane. Belê rast. Yanî niha Dîwanê me heye, erşîfa me heye, maliya me heye, mistewdeatê me hene, tiştê me hene. Vana xwendevan jî me gerek in. Ji ber vî hawî ê mesela piştî cameyê xwe qedan tê ku eskeriyê xwe jî dike yanî kanê bike tê de bimîne. Yanî her kes dare ser karê xwe, ser wezîfeyê xwe. Misteşfa me heye, mesela tiştê me hene, birîndarê me çêdibin, nexweşê me çêdibin. Yanî vana hemû tişt me çima hêzek e, quwetek e. Me got yanî îro sînorê me Ji Dêrezorê de heta Hejîn em diparêzin, heta Dêrikê û Eyndiwarê em diparêzin. Îcarê heta quwetê me ne weke wetê bike. Na ter. Alîkî sînorê xwe diparêze. Ême em her çar aliyê xwe diparêzin. Ji ber dijminê me her çar aliyê me girtine, em dorpêçkirî nîn. Ji vî awî hemû tişt ne gerek in. Kîjan dibe kîjan alî xwendevanan de alî eskeran de alî ew yanî kareka heye dikeve û ser wezîfeyê xwe û xwendevanê me jî em ê destekê pê din, em ê her tim jî her wext wan re bibin alîkar. Birêz di axaftinên xwe de anî ziman ku erka xweparastin destpêkê neh meh bûn, pişt re bû salek. Gelo ti projeyên we hene demê pêş de hûn demê zêde bikin? Na ez bêm yanî ne bi hacetî demê zêde kirine. Çima yanî me me got yanî na her kes wekî tê ji xwe berkê çi dike. Me got wextê ku zêde dibe salek du du sisê ew ê wî zêde bibe yanî dewrê wî zêde bibe. Çawa mesela ji te dibe komutan, dibe rêveber, dibe kanê rê û rêbazê eskerî ji hev derxe, kanê wê hêzê wê hêzê rêve bibe. Çima na îro Qesedê mesela quwetê me qesed mesela taban me got qesed giştî şerm dike. Belê. Çima îro dengvedanekî xwe heye yanî. Ey ne wek xwe çete me tê dîne ne wek xwe ew ê dîne. Yanî xweda hêz e xweda quwet e. Min çawa ji te re bêjim yanî yanî wek êdî pispor in yanî. Ji vî hawî em dixwazin hêz dirêj bike di şer de. Ez ti pêşerojê me û ino em Eskerî êng de zêde bikin û kêm bikin na. Zatî me got ji xwe ber her kes tê pê çi dike, şûnê salekê bike, du salan dike, sê salan dike, him dibe komutan, him rêveberiyê dike, him rê û rêbazê eskerî ji hev derdike, him vî wawî. Ji ber vî wawî ez dibêm ti hacetî me yî werxwest em zêde û ew bikin tune ye, na. Birêz dîrokê ciwanan yanî mewelîdê ciwanên yê ku tevlî hêzê dibin îsal Hûn ji çend salî divê erkê pêk bînin? Na teqrîben 98 em dest pê dikin heta tê astê dawî em wî hawî dest pê dikin ji ber ew êana ku konibin biparêzin. Çima em di şer de ne hîna belkî hinek emir mezin dibin. Emir ser 98 na em emir mezin e. Yanî emir ser yanî çi ji te re bêjim yanî em di şerekî de ne. Hero ser me şer e, ser me êriş in. Me got çi? Me got sînorê me ne wek sînorê xelkê ne. Na xelk vê dike. Mesela misal haliyekî Tirkî berdayî kes êriş nake, Merse Sûrî kes êriş nake milê şera wan. Merse ê me em her çar aliyê xwe diparêzin. Ji ber vî hawî hêz me gerek e, quwet me gerek e. Ji ber vî hawî belkî hinekî emir zêde be, ez wê nabêjim. Lê bes parastinê me heye, pêwîstiyê me pê heye. Serî kanibin em sînorê xwe tij bikin, parastinê xwe bikin. Dîsa em bêjin, komkujî û qetil'am ser me re derbas nebin. Ew kedê şehîdê me, nirxê şehîdê me vala nere. Belê. Destkeftî me hane ku şehîdan ji me re hiştî, sibeda şehîdê me, zarokê malbatê şehîdan, zarokê şehîdan nebê vana xiyanet derheqê me de kir. Ji ber vî hawî belkî hinekî em li hevalê xwe ew ê eskerê xwe zor zehmetî dîtinin, bes hema em mecbûr in jî ev salna derbas kin. Ji bo em serkeftinê qazanc dikin. Heger ne werba be, em ê ti derban serkeftinê qazanc nekin, em ê wenda kin û vê sibeda zarokê me pêşerojê rabin nalên me kin. Ji ber vî hawî em mecbûr in hemû Civakê me, gelê me destê xwe bi hev de kanibe parastina vî miletî, vê civakê bike. Birêz, wek tê zanîn îsal Sûriye di qonaxeke nû re derbas dibe û piştî rûxandina rejîma Be'sê rewşê tu çawa dinirxînî rewşa Sûriyeyê? Niha rejîma Be'es rastî em miletê hanê zehmetî jê kişandî û zor jê kişandî miletê Kurd Rîwaya her kes zanê. Di halî tazîbê de, di halî zilmê de, di halî zorê de, di halî mentiqê me de, welatê me de. Yanî heta digotin em ê Kobanî û xeyrî Kobanî bikin xabe yanî bira însan tê de jiyan nekin. Heywanat tê de jiyan bikin. Mesela berpirsyarê siyasî Nasir Elî hebû, reîsê em bê Heleb giştî bû, firayê Heleb giştî bû, digot ez ê Kobanî bikim xabe. Yanî milet ji tobeyekî xelas bû. Dîktatorekî xelas bû. Mesela yek jê ez min hepsê Sûriyê teqrîben min min nîvî pir ziyaret kir min dîtin yanî min çavê xwe dîtin. Demê ku tu xelas bûyî milet kêfxweş bû. Te dî milet belkî şahî çêkir, hefte çêkir. Ino ji te ji vî Zilmê. Ji vê zilmê xelas bûyî, ji vî dîktatorî xelas bû. Xelas 50 sal e, 60 sal e ser vî miletî hakim bû. Em bê însanê me di hundirî hefsan de şehîd ketin. Mersele bi zilm û zorê Estaz Osman, mersele Mamoste Osman şehîd ket 2008. Gelek wekî hevalê xilat, hevalekî me yê keç heta rê hîro wenda ye em niza ku de birin. Wenda kirin, xetf kirin, çi kirin, kuştin, hiştin, şehîd xistin em nizanin. Yani dewletekî cenazeyê me Cenazeyê me di cenazeyê me birin heta rê hîro em niza cenazeyê me kes cenazan dibe cena merî merî. Cenaze sewer ji te re tiştekî bêjim belkî ne rûye be ez ji te re bêjim. Cenazeyê DAIŞ me teslîme xwediyan kir. Di şerê Kobanî de min cenazeyê Kobanî de min cenazeyê DAIŞ teslîme yekî Qonê kir. Malbatê xwe ji Qonê bû ji Tirkiyê bû min teslîm kir. Hema wana cenazeyê me em tiştek navberî me cenazeyê me bir. Ji ber vî hawî yanî rastî xelasbûnê me Beşar Esed û malbatê Esed ji wê ewê rastî gelê Sûriyê hemû xelas bû ne bes em tenê. Me zilm û zehmetî dîtî kesî neyîtin. A hîcarê kel meqabil hebûnê wî ew çû hebûnê hatî şûnê ka vê ew çi bê. Mesela mînak hatine mesela me tişkî berê anî ziman. Mesela rast e tu ji dîktatorêkî xelas bûyî geresekî baştir were. Te sewre rakirî, te şoreş rakirî. Şoreş geres hemû miletî hemêz bike, hemû civakê hemêz bike. Hemû pêkhateyan. Hemû pêkhateyan hindek jiyan dike. Çi kurd bê, çi elewî bê, çi siryan bê, çi durîzî bê, çi tirkman bê, ferq ji ber te nebe. Çima? Te temen kirî kir. Te temen kirî va bû 14 sal ne, 15 sal ne tu gihîştî vê astê. Te ew şikest çû têk çû. Bes hema ka te çi kir? Li meqabil komkujî sahib. Mesela komkujî durûz, durîzan Swêdê. Mesela vana ne? Yanî ji te re bêjim. Yanî tu li qapî Swêdê dinêrî her kesî şûr rakin, kêr rakirî, xençer rakin. Tu wê çaxê tu dibî ev çi şoreş bû, ev çi sewre bû. Belê. Bi ser min de hat. Yanî vana hêviyê milet qut dikin. Ew hilmê milet yanî ku pê difikiriyayî pêşerojê xwe vê çi bê wê qut dikin. Yanî her kes kêfxweş bû, her kes mitefail bû. Ji te şoreş re bî, sewre re bî, dikê nibe, tiştekî nib xwe re bîne. Ê maalesef ev tişt hatine çêkirin, yek jî komkujiya Sahil, yek jî komkujiya Swêdê, yek jî di wextê ew şexsiyetê hane tu dîbinî kêr û xençer rakirine li ber derî wan in. Mesele Efrîn e, mesele wek însanê wek Aba Emşê û wek Şeqra û nizam kî û kî û kî û bi vî rengî êrişê xwe li ser milet, ser civakê, ferq û cudayet, taîfet. Ê vana hêvî milet ji kênan din. Hêvê civakê ji kênan din. Sînor kete navberî milet. Yanî mesela Idlib li halîkî, mesela mîsal zarokê li Idlibê li Ezazê tirkî dixwînin. Alê bi tirkî di ser elemê de. Perê tirkî serif dibe. Çawa bû yanî yanî parçebûnek hate çêkirin di Sûriyê de. Şerqê Ferêt çê çima çêbû Sûrî yek e. Em heta niha bi yekbûna Sûriyê re ne. Ti derba me nexwestiye em Sûrî parçe, ti dara me nexwestiye em vî vê civakê vê gelî ji hev bixin bikin parçe. Lê hema meelesef ku îro li parçakî em bê li mentîqakê li mihafizakê li wîlayetekê perî tirk tê şixulandin, alê tirk tê elqandin, mer ser halîkî nizam çi tê elqandin, halîkî çi dibe ferq û cudayet dikeve yekê, komkujî di Sahil tê çêkirin, komkujî di Swêdê tê çêkirin, mersela hinek alê dîn têne rakirin, ê baya me got hêviyê milet qut dike. Ew kêf û hanî ku milet pê kêfxweş bû bi wê şoreşê wê ew ê hêviyê me qut kir. Lê em dibê madem însanê hane xûnê xwe didin, însanê hane kanin pê rabin, însanê vê kanibin Sûriyekî demokrat, Sûriyekî wekhev çêkin. Lê hema mêjiyê xwe serî xwe kin. Tiştê xwe berê bîne bîrê xwe. Belê. Lê wê çaxê hinek hêvî werne ciyê. Lê hema vî rengî here, wellahî pir zehmet e. Mesela çend berê we dît digot va ê ecnebî ne Kazaxistanî ne va Fransî ne şer navberî wan de deket. Ê îro çawa tê kanibî bi Kazaxistanekî re rûnî, tê çawa kanibî Şêşanekî re rûnî, tê çawa kanibî Fransiyekî re rûnî, tu Sûrî Kimliga min Sûrî ye, nifûsa min Sûrî ye. Ê Şamê Sûrî ye. Hema ew kesê hane dixwaze xerabî çêkin. Dixwaze vê firtneyê berne navberî Kurd û Ereb û Siryan û Tirkman û Durûz û Elewîyên. Wê çawa dixwaze Sûriyê parçe bike. Belê. Ji ber vî hawî ez dibêm heger gav ne dîn bavêjin, guhertinê di xwe de çêkin, kanibin vî miletî hemêz bikin, wê çaxê wê hinek hêviyê milet pêk were. Birêz Îsmet, rewşa erka xweparastin li kantona Dêrezorê çawa ye? Yan tu çawa di. Na cem e ew ferq û cudayek tune yanî çawa tune yanî cem e quwetê me hêzê me gî yek e. Belê. Çi Qesedê bê çi YPJ bê. Çi erk be, çi komandos be hemû yek in. Me got yanî ji Dêrhafê de bigir heta Dêrezorê heta digihe jî em parastinê dikin. Erka parastinê li milê Dêrezorê jî heye, li milê Dêrhafê jî heye, li milê Kobanê jî heye, li milê Dêrikê jî heye. Yanî hemû deve ew. Yanî hêzekî parastina vê civakê ye, parastina vê miletê ye, parastina va sînoran e. Ji ber vê hewî li her derê heye. Mesela niha li Dêrezorê jî wetê me erkê heye. Zekî bi hev re xendekekê de ne. Yanî ferq û cudayek tune me got. Hemû quwet e, hemû hêzekî eskerî ye, hemû quweta eskerî ye. Çawa Qesedê, çawa YPG parastina wê mentiqeyê dike, parastina wê herêmê dike, parastina wê qezayê dike, erkî werga dike. Wecbeke ser xwe û hemû dera. Yanî ti ferq û cudayek ne di navberî erkê de, ne di navberî Qesedê de, ne di navberî YPG tune ye. Hemû hêza me ye, hemû quweta me ye. Çawa em Qesedê dinêrin, em erkê jî dinêrin, çawa em YPG dinêrin, YPK dinêrin, em werga erkê jî dinêrin. Hemû quwetek e û cihê xwe li her derê digire. Çi sînor be, çi parastina nêv civakê be, li kê derkê dibe bira bibe, bi erkê xwe re dibe parastina vê civakê dike. Tiştê hane yanî rastî baş me ferq û cudat nekirî. Ne naverî Qesedê, ne naverî YPK'ê, ne naverî YPC, ne naverî erkê. Heta quwetê me komandos. Rast e quwetê me komandos belkî qetê yekemîn de dim di mewzîyan de dewê de ew rast e. Şerekî wan taybet e. Hema lê dîsa jî ferq û cudayeta xwe tune. Yek. Niha me got yanî ti ferq û cudayet navberî vê quwetê û vê quwetê de tune. Lê belkî tu bêjî li sînorê Dêrezorê êriş pir in. Mesela yek bi navê DAIŞ. Şaneyên DAIŞ'ê pir in li wê derê. Erê xwe pir in li wê derkê. Û a duduyan heta va kesê çetê me di ber re jî ew jî êriş dikin bi navî DAIŞ. Mesela gelek caran ne devekê duduyan heta belkî du riyan berê jî sê riyan berê jî êriş ser me hebûn û dûm hene. Çira dibêjin em di şer de ne. Wextê ku em qal dikin ino wela hêzê me, quwetê me zehmetî dikişînê, zorê dikişînê ji ber vî hawî ye. Heger niha şer tune ba, sînorê me silamet bûna, aram bûna, hacetî me û quwetê tune, hacetî me û esker asayîşa me heye em biparasta ti derban em ne bi hacetî quwetê eskerî. Lê hema derdorê me êriş dike wek te got mesela mîna Dêrezor Mersa hero êrişê xwe ser me hene. Di vir re çete êriş dikin, di vir re mesela kesê destî tirkan, destî xeyrî wan, destî xeyrî wan êriş li ser me dikin. Tu mecbûrî parastinê bikî. Wê çaxê tu mecbûrî quwet û hêzê te jî hinekî zehmetî bikişînî. Çima tu merheleyê şer û merheleyê aramî û silametî ne wek hev. Belê. Tu şer de zehmetî dikişînî. Êriş ser me hene. DAIŞ êriş dike di halî Badê re, di halî Berî re, di halî Dêrezorê re û teban ne êrişa dawî ye jî. Yanî rast e veya me hesabî xwe kirî lê her tim û her wext êriş kine ji ber heta dijminê me hene. Heta kesê hene naxwazin Kurd û Ereb hev re jiyan bikin. Naxwazin Sûriyekî demokrat, Sûriyekî wek hev bi hevdu re jiyan bike ku çawa îro Kurd û Ereb bi hevdu re di hundir mewziyakê de şer dikin, di hundir mektebekê de bi hev re karê xwe bi rê ve dibin, hemû kar û barê civakê bi rê ve dibin. Dixwazin vê qut bikin, vayê ji hev biqetînin, vê êriş ser me hebin. Hema lê çiqas jî ji ber wexta em bê hêz bûn, bê quwet bûn, êrişî me kir nikan bandor tesîr ser me bikin û niha jî nikan bikin. Ji ber em niha bileks yanî tecrîbê me, quwetê me, hêzê me, em xwedan hêz in, xwedan quwet in, tecrîbê me ji berê bîtir in. Yanî te dî bû yanzdeh 14 sal em vî îdî îdî yanî çawa me hemû tecrîbe tê de bî. Ji ber vî hawî heger çiqas jî ewna xwe bicêribînin vê nikamin tesîr û bandorê ser me bikine û em bi ser dikevin. Rast e, belkî êriş tên, belkî hinek hevalên me digihêne astê şehadetê, digihêne astê birîndarî, ew ya rast e. Hema vê ti derba nikamin bandor bikin, nikan tesîrê bikin. Nikamin vê biratiyê me hene ku me ser erdê pêk anîn, navberî me û gelê ereb de, gelê siryan, çi gelê mikewnetê bir de hene, me ew biratiya pêk anî vê ti derban bandor nebe. Ji ber ev xwesteka şehîdê me, xwesteka rêveberê me. Belê. Belê birêz Îsmet, zehmetiyên ku rastî desteya parastinê tên çi ye? Niha zehmetiyê me. Geres em her kes ser welatê xwe fikirin, ser axa xwe fikirin. Parastina vê civakê fikirin dîsa dibêjim. Zehmetiyê me ev in û her kes kanibe tevlê bibe. Her kes kanibe bi rêva bibe. Ne şert desta parastinê tenê ji hemû deverê de ji hemû destan de heta li mil rêveberiya xweser de mesela. Yanî geres em her kes tevrê bibin û em wê çaxê nagêne zehmetiyan û miletê me kes bavê şinda nabêje em ê wê çaxê hîn bîtir serkevin em ê hîn bîtir qazinc bikin. Yanî zehmetiyê me ji wî hawîne wekî dî ti zehmetiyê me tune ye. Bileks niha ê hundirî Sûriyê de xwedan hêz, xwedan quwet ê hanî serkeftinê qazinc dike em e. Zehmetiyê me em naxwazin şerê biratiyê were kirin. Em naxwazin ev kesê hane ku li hamber me re dibin dixwazin ferq û cudetê têkin. Vê em zehmetî dikişînin. Hema wekî lîn ti bandor û zehmetî ser me tune. Ji ber xasete quwetê me, hêzê me hêzekî taybet e. Me gotin ji destpêkê de ji ber pir zehmetî û pir êş kişand heta şerê Kobanê û heta derveyî Kobanê ji ber vî awî yanî fidayî ne. Tu dervan em pê bandor nebûn lê hema tiştê hane me zehmetî dike em naxwazin Sûrî bi Sûrî wan nekuştin. Sûrî bi Sûrî şerek navberî me ve çêbe. Vê zehmetiyan dikişînin. Wekî dî tu zehmetî me tune û em dibên em ê dûm halî silametî û aramî bin heta ku êriş nêne ser me. Heta ku em kanibin di navberî me bi xwe bi xwe Sûriyan de kuştin û qetil'am nêne çêkirin. Teban hûn zanin yanî gelek kes dixwazin rojane navberî me de şer derkeve, qutbûnek navberî me de çêbibe, parçebûn navberî me de çêbibe. Ber wê ev zehmetî ne, wekî dî tu zehmetî me tune ye û em dê me çawa heta vê derê anî em ê bigihîne serkeftinê dawî de. Birêz gelo plansaziyên we yên demê pêş ji bo desteya parastinê çi ye? Niha plansazî me rastî em dixwazin çiqas me bo hêzê me, quwetê me xort e û heta niha me miletê xwe, civakê xwe negihandî astê komkujî û qetil'amê berê me kanîbû parastinê wê bikirayî. Em hîn dixwazin gavê ji vê mestir bavêjin. Mesela em kanin bêjin mesela heta em kanin bin pêşerojê hêzekî mezin ji bo mistewayê Sûrî giştî quwetekî mezin çêkin. Ji bo parastina vî miletî, parastina her çar parçê Sûrî. Ne ji bo şerqê Ferêt tenê. Çawa ji te re bêjim yanî niha Sûrî bê hêz, bê quwet e. Her kes zane. Ne em pesnê xwe didin yan wala ji te em xwedan hêz in, em xwedan quwet in. Na. Yanî dîna û alem zane me cîhanê re îspat kirî, bêli kirî. Kes tu derba nikabû em tew bê quwet bûn, bê bê hêz bûn, kes nikabû li hember DAIŞ bisekîne, di wê wextê de em pêşî sekînin û me serkeftin qazî kir. Hema rê hîro jî em dîsa dibêjin em dixwazin ji bo Sûriyekî pêşerojê, Sûriyekî wekhev, Sûriyekî demokras, Sûriyekî hemû mikewnat, hemû pêkat tê de jiyan bikin bi aramî, bi silametî, ne wek qetil'amê Swêdê û qetil'amê Sahil û ev întihaketê têne çêkirin li hemû deveran li Helebê, li Idlibê, wisa bi kê derkê li Hemes yanî gelek kes jê dirive em ê cehdê xwe têkin, hemû hêzê quwetê xwe têkin, em ê kanibin aramî û silametî tê çêkin û hêzek, quwetek parastina vî miletî giştî bike. Ji ber quwetê me got qeseb ku me got erka parastinê yan ku me got komandos yan ku me got YPG Ne Kurd tenê ne. Gere şaş nê fehm kirin. Ev ya hêza Sûrîkî tevayî ye. Hemû pê bi nare hêzê me binê kê der kê dixwazî. Here nêv qesebê. Hemû kes. Ereb e, Turkman e, Faris e, Siryan e, Kurd e. Hemû kes tê li cihê xwe digire. Mesela erkên nefsî jî. Here YPG. Gelo keçê me ti derba me bawer nakir. Îro keçê Reqayê, keçê Tebqayê. Hemû deverê. Di hundirî YPG de cihê xwe dibe. Ê vaya nakê bes parastina Reqayê bike yan parastina Kobanê yan Qamişlê bike na. Vaya vê parastina Sûriyê tevayî bike. Çi êriş werine ser Sûriyê, çi êriş werine ser ew ê û çi kanibe mersele hîn bîtirî wê mersele hundirî Sûriyê de. Demekê komkujiya û qetlîam warê çi wê pêşî bigire. Qas ji dest derkeve. Teban her kes her tişt qasî taqet in. Madem ku tu ji bo sûdê giştî tu dixwazî gavê mezin em bavêjin û em kanibin hîn parastinekî Sûriyê wek hev bikin û hîn çawa ji te re bêjim yanî hemû kes tê de cihê xwe bigire. Siryan, Ereb, Kurd, Tirkman ferq tune. Madem me heta vê dawî vê kêliyê anî em ê kanibin hîn bibin û em ê kanibin Sûriyekî wek hev çêkin. Heger çiqasî êrîş ser me hebin, zor û zehmetî ser me hebin, yanî va armanca me, xwesteka me, hedefa me. Hedef û armancê me Sûriyeke wek hev, Sûriyeke demokrat, hêzekî mezin, quwetekî mezin, parastina tevayî Sûriyê bike, kê de kê dibe bira bibe. Em ji vê re hazir in û hîvê me mezin jî va ye. Û em divê em e pêk bînin. Madem me heta vê kêliyê anî em dîsa jî pêk bînin. Ji ber vê awî projeyê me û meşrûyê me ev e. Belê birêz Îsmet, beriya ku em bernameya xwe bi dawî bikin, banga te ji ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê re çi ye? Niha ên rastî di vê de jî hinek zehmetî hene. Çawa zehmetî mersela em vê erkê di şerekî de ne. Em rojane şehîdan radikin. Rojane miletê me êşe dikişîne. Hêsran dayikê me dibarîne ser zarokê xwe. Hinek kesê me li Ewropa ne. Xwesta xortê me, ciwanê me. Yanî vana em bangê xwe dikine wan. Ger ez her kes vegere ser axa xwe, ser welatê xwe. Yanî çawa ji te re bêjim welatê xelkê nabe welatê me. Belê. Ew kesê derket derva. Ew kesê piştê xwe dayî vî miletê, ger ez rastî hîro li xwe vegere. Hîro miletê wî di çi merhelê de, çi astê de were îşê vî miletî vê re par bike. Ew kesê berê dilê me de ciyê xwe girtî. Îro ciyê wan vala mayî. Ger ez ew ya îro li ser bifikirê. Li ser hevalê xwe bifikirê. Belê. Li ser zarokê şehîdan, malbatê şehîdan were wê şê wan re par vekê, kanebe para xwe tê de bîbinê û vî welatî hîn bîtir bi rêva be. Yanî bangekî me ji wan heye, hemû kesê derva, hemû kesê hene ku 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 îro derketî derva bi salan e, ev vê mîrî bes e. Yanî çawa îro pêwîstî malê wî heye, pêwîstî welat jî wî heye. Ferq nake, Kurd dibe, Ereb dibe, Tirkman dibe, çi dibe bira bibe, gerest nêv civaka xwe de be, nêv gelê xwe de be. Ku em kanibin wê projeyê bi sêrigî bin. Xwesteka şehîdê me ye. Çawa şehîdan digot em ê şehîd bikevin wê hinek pişt me hebin. Em îro bi nefsê wê em bangê dikine xortê xwe, ciwanê xwe. Dîsa di dawiyê de dibêjim hemû ciwanê me li derve, ew kesê li derve jiyan dikin, çi li Ewropa dibe, çi li dewletê erebî dibe, li kê de kê dibe bira be, ger ez hemû kes vegere vê êşê bi vê civakê re par bike û di nêv gelê xwe de be, kanibe serkeftinê jî gelê re xwaziş bike, xweste ku hêvî şehîdan pêk bîne. Ji ber vaya wek ewekê vistî me de ye. Yanî demê me got ev mîrasê şehîdan ji me re hiştî ku em wenda kin, em xiyanetê bi zarokê şehîdan re dikin û vê zarokê me pêşerojê rabin ne'lê li me bînin. Ji ber vî hawî ez bêm geres hemû kes vegere ser welatê xwe, ser axa xwe û kanibe parastina vî welatî bike. Birêz Îsmet em gelek spasiya te dikin ku tu îro bûyî mîvanê me. Wisa bê em jî kêfxweş bûn. Em jî serkeftinê ji we re dixwazin. Xêratina we be. Gelek spas. Belê temaşevanên me. Bi vî awayî em dikêşin dawiya xeleka xwe ya îro. Heyanî mijarek dîtir li benda me bin. Bîmînin di nava xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. Dem baş.